Axaftin namêne, qisedan namêne kak Derûn. Lê min dikarim yek tiştî bêjim. Katî te yanî wekî pêkenok da diyarkirin û kak Murşid dibêje Seyda Casim waye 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 belam. Ew belam tê ji ber ku babetin carnaha ne fiqhî ne, xîlafî ne ew belam tê. Lê ev babete belam tê de niye. Ji ber ku ev babete Her ewnî qiseyê ku mamosteyên ezîz kirin, hemû edyan piştevanî ew nuqte ne. Min nazanim dînek, behwerek, mezhebek, fîkrekî însanî eksî ew mamosteyên ezîz qise bike yanî rastî. Bi taybet dînê îslam, dînê îslam şoreşek e. Ne hema tenê şoreşek e ji bo xatirê mesaîlên behwerî ku xelkê azad bike ji îbadeta pût û sanema û îbadeta Xwayî Gewre tenê bikin. Ne ewa tenê ye, şoreş e bo xatirê serrastkirina exlaqên ku ne ciwan in, ne rast in, bo werine serrastiya exlaqî. Dilşikandin tiştekî gelekî giran e. Doktora Buşra îşaret bi ew nuqte kir, mehellê nezerê Xweda ye yanî. Ewa hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam di wir de gelek in jî. We pêwîst e wextê ku mirov dan û standinê li gel mirova dike, li gel însana dike, dûr nêzîk yanî ew dilşikandin ne hema xaricî mal e yanî car heye me li gel xîzan in, li gel minalê xwe ne, li gel dayikê xwe me, li gel xwişkê xwe me. Mamosta zor ciwanî qise kirin û yanî tişt ne hewa yanî taybetî xwe bi rengekî bi renga anîne ziman. Axiftin ne hema tenê qisedaneke û ji devê însan derdikeve. Ewa me dibêjin bi kurmancî dibêjin tîrek e, katî ku derket veger namênê. We dil jî tebîetî xwe mîna camekê ye, mîna şûşekê ye, mîna fexarekê ye. Çiqas mamoste zîrek bê bitwanê lihîmî jî bikê her ew asar Dimênê. Doktor Xanî zor ciwanî qise kir got her min çend hewlî bidim bi bi dev bêjim min heqî xwe helal kiriye ew azadî kiriye lê asarî wî ne maye. Bo ew yek rastî nesîhetî xwe yê gewre di Quranê pîroz de bo Pêxember eleyhî selatû weselam ji bo xatirê teblîxî me bikê, Qul li îbadî yeqûlû letî hiye ehsen inneşşeytane yenzixû beynehum. Bo însana bêje, bo musulmanan bêje, bere qisedanî herî ciwan bi kar bênin, bere axiftinên herî rehet bo hevdu bêjin, ji ber ku car heye qisedanekî didikê şeytan yan jî nefsa te yî nebaş îstîxlalî ew qisedanê dikê ji bo xatirê dilşikandinekê bo bo birayê te yî musulman bikê û ew axiftin ne bo tenê birayê te yî musulman e, Bo hemû kesî ye, musulman bê ne musulman bê, li gorî fikr û mezheb û hizbê te bê yan cuda û eksî te difikirê ji ber ku ayetekî dî heye, ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weqûlû lînnasî husna, qiseyî herî ciwan bo xelkê bêjin. We Doktora Buşra çend jûrî dilşikandinê bi kar anî, min jî eger bitwanim çend nuqte bidime diyarkirin, şikandinî dilî kesî feqîr. Kesekî heye Xwedê Teala nîmetek dayê de, îmkanatê maddî danê de, bi rengekî ji renga, bi rengê tekebburî ku bi kar tênê, îstixlala ew nuqta dikê û emma bî nîmetî rabbîke fehaddîth, no ew nîmetî ku Xwedê Teala dane te min bi kar bênim û bi diyar bikim. Dilşikandinekê bo ew kesê feqîr dikê. Dilşikandina ew mirovê feqîr di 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 hestiyar. Tirîn lehze jî tiştekî gelekî gunehekî gelekî mezin e. Temaşe bike, guhdar bike kak Derûn, kesekî ku feqîr bê û muhtacî îmkanatê maddî ye, muhtacî sedeqekê ye. Di ew katê sedeqe de jî Xwedê Teala bo me dibêjê, qisedana te yî herî ciwanî ku tu dilî wî na neşikênê, Girîngtir e, pêwîstir e ji ew du filsê got bidiyê de. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Qewlun me'rûfun we mexfiretun xeyrun min sedeqetin yetbe'uha eza. Gotinekî ciwan bo ew kesê feqîr baştir e ji ew sedeqeyê ku piştî sedeqe minnetî bidiyê de şikandinî dilî ew kese bikê. Car jî heye ew dawî bikim. Hurmetî mamoste, me dilê mamosteyî xwe jî dişikênin. Çawa mamoste dilê şagirtê xwe dişikênin, me jî zor car heye me dikevine şaşiyekî û xelatiyekê de ku em hurmetê mamosteyî xwe nas nakin. Îmamê Şafiî dibêje, Wecennibnî nesîhete fîl cemae fetilke fedîhetun la arda îstîmae. Nesîhetî darî milet neke bo min, dilşikandin bo min dirust neke, ji ber ku kerametî min dişkênê.